Alîgirên PYD'ê nahêlin dayika şehîdekî YPG'ê ku li Munbicê di şerê li dijî DAIŞ'ê de şehîd ketibû, nahêlin ew kurê xwe bi ala Kurdistanê veşêre û tabûta kurê xwe bi ala Kurdistanê bixemilîne. Kurê wê şehîd ku li Munbicê di şerê dijî DAIŞ'ê de di nava YPG'ê de şehîd ketibû. Ew di dema rakirina cenazeyê şehîd Laleş Ehmed Tahir de ku di nava rêzên YPG'ê de Yekîneyên Parastina Gel li Munbicê li dijî DAIŞ'ê şehîd ketibû, dayika wî şehîdî xwestibû ala Kurdistanê li ser tabûta kurê xwe deyne, lê alîgirên PYD'ê nehiştin. Li gorî vîdeoyekê ku hûn jî di ekranên Rûdawê de dibînin, Dayika Şehîd Laleş ala Kurdistanê li ser milê xwe danîbû û kesekî hewl dida wê ala Kurdistanê bi zorê ji nava destê dayika şehîd derxîne. Li gorî heman vîdeoyê dayika şehîd Laleş Ehmed Tahir red dike ku ala Kurdistanê bi destê wî kesî bi dest wî de berde û alê li kêleka tabûta kurê xwe yê şehîd datîne.